Bi navê Xwedayê Rehman û Rahîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me, Hezretî Muhammed Mustafa aleyhisselam û li ser al û eshab û ehbabê wî tevan be heta roja qîyametê. Temaşevanên hêja di bernama nû ya eşîrên me îro li parêzgeha Mêrdîn, bajarê Qiziltepe li gundê Emo Erban dîsa em li pêşberî wanê. Belê wek adet û her carê beriya ku ez mêvanê bernamê teqdîmî we bikim, em ê hûn hez dikin wekî bernamê dê bi şerekê, bi helbestekê em ê vebûyîna bernamê bikin, paşê ez ê mêvanê xwe teqdîmî we bikim. Îro di bernama xwe de ji dîwana Seydayê Mele Elîyê Elmî em ê helbestek bi navê Vesfê Allah pêşkêşî we bikin. Vesfê Allah di meqûlê meqalê te, letîf ecwef mîsalê te, sehîh salim cemalê te, muxeyyer len fîsalê te. Bi halê te, di qalê te dibînim geyrî malê te, bi dijmin tê me balê te, welê dostum ji alê te. Di nîv bax û kemalê te, dizanim tirş û talê te, ne tabi nûn û dalê te, çira kafir delalê te. Gul û çîçek mîsalê te, li ber bayê şîmalê te, serî wehm û xeyalê te, heba ber temr û kalê te. Ewan dur û lü'lü'ê te, serasûn û meqalê te, gerîb lefz û mîsalê te, Sureyya dur û halê te. Hinek exlaqê halê te, temam dost û hevalê te, bi dilxwestin ji alê te, welê zahir delalê te. Bi tazîm ax û nalê te, nebin celle celalê te, dibin metrûdê qalê te, bi roj, bi meh û salê te. Belê ji dîwana Seydayê Mele Elîyê Elmî helbesta wî bi navê Allah, Vesfê Allah me pêşkêşî we kir. Seydayê Mele Elîyê Elmî di salan 1923 de li gundekî Farxîneyê bi navê Bilbil hatiye dinê ji eşîra Badika ye. Sala 1941 de di 20 saliya umrê xwe de ji bo ilmên medresê çûye Rojava Sûrî, li gelek medresê Kurdistanê geriyaye. Paşê umrî 25 sal perwerdehiya xwe qedandiye, bûye müderris li medresan de dersa feqiyan gotiye. Seyda Seyda sala 1995 de çûyê rehma xwe da, em jî dibêjin gora wî bihişt bi, Xweda rehma xwe li wî û li miriya tevan ke. Temaşevanên hêja îro me got em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Qoser li gundê Emo Erbanin. Mêvanê me ez bawerim gelek temaşevan berê jî dinasin. Mêvanê me Bedrettin Qaraboğa ye. Bedrettin Qaraboğa hem pêşkêşê eşîra Amereka ye, hem pîşesaz e, yani sanayîcî ye, hem jî rewşenbîrekî herêmê ye. Me jî teklîfa sazkirina bernamê lê kir, me neşkenan deriyê xwe, yê mala xwe, yê gundê xwe ji me re vekir. Niha ew mêvanê bernama me ye, bes em jî mêvanê gundê wî ne, mazûbantiyê ji me re dike. Kekê Bedrettin hûn bixêr hatine, bernama me serçavar hatine. Zor zor spas dikim. Ji hürmetê xwe ji cenabê te re Xwedî ji razî û ji gudarvara û ême temaşe dike, hürmetê xwe ji gişa re pêşkêş dikim. û bixêr hatine û serçava sersera hatine. Xêra xwe dil be, xwedî ji razî be. Bi rastî zû dî ji dilê me dihat em were bernamakê saz bikin ya eşîrên me. Çünkü hêlek wê eşîrî heyî, hêlek wê rewşenbîrî heyî, hêlek wê pîşesaziyê yani sanayîcîtiyê heyî.
İnşallah döndür barnameydi. Ama bahsa wana tavabuken az duhazım hun bi tamaşavanıma xobidin danasin kerem bikin nave ve bernave ve bave ve malbata ve biçukani dijana ve çava bu az xazım Yani hun peşkeş bikin kerem bikin. از سال 1957 لگنده عمو عربان هاتم دنیای Beli. از لاوی حج حمیده بروم بری گمشویه لقبا ما جمرد به مالا گمشو ام زاروکیوی دو پیرکانن دو حبدکی ما هبون Yani amu hacı dü pirakani. پنج حبانی بو سه وفات کرد بو Maşallah. تالیه دو حب بو بچوک دیکام بو بله. یازده لاو و پنج کچک بو شازده حب مندالی وی زارویی هبو برای منی مزن رحمتیه شموس بو شموس قربوغا Rahma xodede. معقوله کی خلق جابو و انسانه کی پر خوشک و زانه بو ده حرم جی ده زیده منفعتاوی هبو ده سال 1986 وفات کرد. Rahma xodede. Yalnız az işte biçukaniya xoşestu çara şestu penca le istasyona merdin mektebek rakettin u xwarın ve xwarın ser devleti be kurmanca Mehmet Go mekteba yetama Beli. ama bu Türkiye'ci yatlı belge okulu Beli. bu. لور 5 سالم ilkokul eğitime koydit mektebe koy 5 sali peşe mi dit 3 sali dişi mel Kızıltepe kuan medev jüje berada em aylak fellah bun çiftçi bun be kare küştukal u ziraate de meşgul bun ama ziraata me jüve çağı tişki zuhayi bu yani ne ukanu kaba Yani ne avi bu? ne avi bu هاتنا عرضه به آبجی تون بو منطقه خرباش جرد گوت بره مالا ما بخوا ام دزرگانی بون لچلتوکه و دغه و تلعجکه بون اساسا مرکزا مالا رمه مالا گمشو گش لوره امریکا ام جور هاتم بابم د سالا 1940 و دوداده چلوسیا دهاتی خرابرش گندک آوا کریه هر دو آپانی ملورما ده 1949 هاتی عمو عربان آوا کریه او در خربه بون yani او منطقه ما جردگو خربه بون yani او خربانا Yani ما avayı آوا tüne bu. دکن. Yani avayı hebu عمو عربان تل bir mire ve dinleri tel tevgerravi dinleri hebu bereci yerleşim cehabu ama tarih dugo naveveji Ahmedi bu ka xodiye Yani gund nave ve Ahmed herimi. bu nave gunde Nave günde ve amu arba. nave haremi me bxwa Beli. xirbe em jerd bejin yani giş bela adayı bereli tünne bu xirbe daha xwani kirin o mentika me ji çeme zirgani u peve لور تقريبا شست هفته قنتنن اشتر بيشم خراب كورتا عراد كوروسوي يارم جاي بوغازي بيوك بوغازي حمران حجي محمد عبيس مستاي الشيخاني حتى بحدود جرجب او هولا جردقو خربه منطقه خربه تقول بلدجي دورا Kızıltepe vancı cerdgotun منطقه بلد yani durdu çibun yani valla ama mecana mı bu vada mektep wan mخلص kir az insana ki yani zirek bu meşhur kar dikir şغل dikir amlı Kızıltepe duve çağı dinab hareket dinab xorta dinab juanade hareketame jani hebu a sosyal görüşme Saziye civati yani. Siyasi civati de bun bu az dü cara ve deme açum İskenderun demir çelik fabrikası meşhur kar dikir
li Ceylan Pınar Devlet Yürütme Çiftliği bu. Ere babı me makule günde xwe bu mezne günde xwe bu makule ki xalaca bu ziraatawi û mer'emawi de bu ama em nav tunebûnê de hebûn hebû nav hebûnê jî de tunebûn hebû yani ve çağı jiyan werê bû yani jiyanek wekanoka zêde zêde pêşkeştî tune bû yani millet feqîr bûn xebatkar bûn em gundî bûn me xwe li gunda jiyana xwe dikir yani ama em ketin nav hereketê û em ketin nav çîkê di sala 1908 de di heremê me de siyasî hereket û a xorta û a ciwana û heta tu karî bibe ê partiyê legal jî bîle giş wenda bû yani hizbê partiya filan lew bû di sala 1908 de di 12 Eylûlê di derba eskeriyê û pêvê yani jiyana siyasî ahlak û siyasî hereketê û rabûn û rûniştê giş lew bû. JPV insan bi dest kar kir wê çaxê di heştê û du da û pêvê rahmetiye Özal hat iktidarê. Özal bi rastiya Xwedê kilîtek li dünyayê xist. Jiyanek nûh dest pê ket. Meşek nûh li Tirkî dest pê ket. Liberal serbest iktisadî û ekonomî derket holê. û rahmetiye Özal jî önemek bi rastiya Xwedê qedr û qîmetekî zêde zêde da bî heremê me. Ew xwe jî van heremana baş nas dikir. Dêka wî ji van derana bû ew bi xwe wî li Mêrdîn mekteba xwe jî xwandibû. Zêde zêde ji vê heremê hez kir wê çaxê deriyê neqliyê vekir a Iraqê bi loriya û bi kamyona û ticareta çîkê çêbû wê çaxê memleketê me giş destê xwe avêt ticaretê. Yani ticaretek jî baş pêş ket yani mesela kamyona dû neqliyê de ji heremê me re heremê Mêrdîn re û ji heremê Bakur gişî re ne Mêrdîn tenê ji Bakur gişî re teqrîben heftê û 5000 mekîne çêbû neqliye çêbû yani wê çaxê li Mêrdîn li gor tespîtê me li dor sî kusûr hezar mekîne hebû yani zêde zêde jiyanek û rabûn û rûdiniştek û ekonomî û iktisadiyek xweşikanî bî heremî me jî ew kar dikir. 10-12 mekînê me hebûn me jî ew kar dikir. Di heştê û heftadê heştê û heştadê kikirkî wî xêrê bi rehma Xwedê lê bi wefat kir. Pazargehê waliyê Mêrdîn Aykut Özan di sohbetek wî digot memeletek ardî a özel îdareyê li Qiziltepe heye kes heyî vê memeletê bişuxulîne. Me jî me got ka bidme bû nisîb me bi 5 sala bi kira kontratî em ketêne bi îcar ew fabrîka me şixulan. Di şixulandina me de di hundirê sal û nîvekê 2 sala de perakî xweşik me zêde zêde qezenç kir û wê çaxê Körfez krizî çêbû şerê Kuweyt û Iraqê çêbû Amerîka hat îhtiyacek zêde zêde ardî li Kurdistanê û li Iraqê çêbû yarmetiye dewleta wê çaxê ji wan çêbû alîkarî bi wan kir li vir ard mard û xwarin û gida kirê yani hereketek zêde zêde rabûn û rûniştinek zêde zêde gewre gewre li vî heremî çêbû yani iktisadî jî çêbû. Me jî dûr di qezenç kir em fikirîn me got li mentika senaya Mêrdîn em karin çikarî bikin. Me rabû memeletek art ji xwe çêkir û memeleta biskûvîta çêkir fabrîka biskûvîta olî biskûvîlerî filan me çêkir û di vir de me jiyana xwe pêş dibir me memeleta fabrîka art çêkir a Qiziltepe a Alif yêm fabrîkasî memeleta Alif û ji bo heywana wan ew me ji dewletê kirî ew fabrîka. Jiyana me bi wî şiklî jî em ketin nav
قرصاسیا کاری باکور بله و حتی ما باکور جی حبکی زیده کر ام کتن ناف قرصاسیا حرمه ترکیه گişi yani emli Türkiye ca hatin nas kirin Karabağ olarak yani Karabağ paşnaviye mey بله paşnaviye mey و zede meşgul kar kir li Kürdistan'ı li Irak'ı zede paraki hoşik ma kazanç dikir ve çağı و Sovyet Rusya parçalamış bu durdu ticarete meket vurma püsküte hoşşand vur lur xwarna püsküte falan kem bu pır lüks bu püsküt lur yani ticaretle her deri ve bu yani di salah işte u duda işte siyad dest pekir hatta 2000 ya hatta anu kaji yani iktisadiya Türkiye ekonomi ve iktisadiyavi bu azadi yani bu nav devleti yani jwe girtiya xwe derket pêş diket yani sala 1900 û nod û yekê qarsasê heremê Bakur em li Diyarbekir li Amedê civînek me çêbû wê çaxê me rabû qarsasiya heremê Kurdistanê diye gün siyat. بله Bir Türkiye açılımı ve Güneydoğu Sanayici ve İş Adamları Derneği. بله Mevaya vekir emketin cemaata ve çağı azbum وسروکاتیا ویجی کرد ve çağı Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve bum بله istişare bum dünor du çaradı ne sala Serokutiya Haremi Kurdistan'ı kır. Dua Serokutiya Haremi Kurdistan'ı de haremdi jibo sanayi u devlembun u qarzastiya harem pêş dikeve me pir kar û xebat kirin me rapor de heqê harem dinivîsan dilxwaziya harem çi wî çi karibe kar cê bive me dida siyasî partiye Türkiye û hikûmetê û nizam çi yani zêde me karekî zêde kir منطقه من صنایع مردین منطقه صنایع و کاری که منی بخو گوره لی چه بو آنو که برادری مجوعدا توش کی جانی خودی صنایع بپرسد به ولا بدرتین قربوغا کاری که زیده منطقه صنایع کرد daha Ahmet etmek kirme, daha Urfa yani teşveçunaveydi para o Araya kıçı. para mı pirçe bu, daha Ahmet'di, daha Urfa'dı, daha Adıyaman'dı, da Batman'dı. Lani mel ser harem gişi medxwas medgo ki yani zengin buna bir haremi bir maleki du mala çe nabe. Rastı. Vada ev harem giş pevr zengin bebe hem siyasi istikrarek hoşik bir bir haremi hem ekonomi ve iktisadi jivi herre. Ano ka vada seydaye mütüdnere ekonomi ve iktisadi u siyasi bi peyve pir duri heved. Ama her du çarkı vi kari yani hakikat edip ev gireday. Yani pev gireday yani be ekonomi kat siyasi nabe be siyasi kat ekonomi nabe. Her du pev rahati giredan di bi haremide. جبوي هاوي وعدا حشنا سالم جنسيات başkanlığı kır ve çağı gümlekeki girmel kokır olan üstühal bölge valiliği bu yani hükme zatlı bir haremiye bu 17-18 insan hat kuştun be kesi hat kuştun ki kuştuğu nekhvani bu 5000 küsur gund hat vala kirin. İktisadiya harem zede xarad bu çeydi. Yani bare ve gram bu. Bareki zede gram bu. Yani lever şerreki çekdari u devlete zede pevraha bun. Yani befekri yani bir haremide vada 10,000 insan bekesi be kuştunu وفعليوي وكشتي وجنايات كريه نخواني ترسك زيده جورد في حرمي ده بله که بدرتین دستیوسا به زمانه ورقوات براسی خلاصای پرخوشی کوانی زمان آنها دواره پیش سازیه yani de sanayide
هین وی کاری هم بردوام دکن چی فبریقت دسته وده نانا yani jihela ticaret edi jihela ihracat edi ana juan gava hun davejin Yani emuan gavana daven yalnız az veya ji seydaya kurbejim em vi haremi merdin de sektöre sivil yani de özel sektörü de bele fabrikatörü avili embun. ha rast Fabrikatör hebun, fabrika hebun. Muhafaza bu, valiliği bu, özel idare bu. Yani ne halkı sivil bu geldi. Riya sivil du ve despekir. Riya sivil de ama despekir. Bir despekir namede بدست نامد جمعتا می قزلتپه yani aşire mi Kızıltepe lavi ağlara u filan wanji dest pekir bimerim meşa çünkü az lavi makule kimim ana lavi ağamım bavim makule aşire xobu u makule kabile xobu jit insan ki daha naskirin Hacı Hamide gemşo binabu dengi viji emrabunun birasti axode İjar evane gunda zarriye makula u ağlara Cemmeketin ev cihatın bir yani cesaret istendin yani. Cesaret istendin. Li bir anoka mentika senaya merdin 3105 dol meyve heye. Anoka takriben 106 hafte hep fabrikat ediyor. 12,000 insan leydi şuğulu. Elbette yani mekarni bir hoşkil bir haremi kere. Kek seyda yani serbest bölge yani sukul hurra yani Türkiye 21 habu 22 deve melmerdin kir. Bazda sala mı başkantiya ve serokutiya serbest bölge kir sukul hurra kir. Merdin gelek binaskirinde لحرم للدولة أجنبي مثلا أنوكا مثلا سياحة وتوريزم زيادة على كاريامة bu yalnız tiştek peşe bir haremi deyin nahili peşti bükebe yani güceke yani püskireke keyi yani püskireke keyi yani püskireke pır girin keyi yani o püskireke yani tübe terörü, tübe Kürt meselesi, tübe mesela nizam buna haremi, cehalata u ne peşkeşte haremi ama psikiret zede gevreyi ve psikiret ka zede gevre nahil mere بحرم gaba babi tiştabini yani mesela örnek ekebilirim de Karsastiyamini Hareme Kürdistan'ı ve adam serokutiya ve dikir Agun Siyad Başkanı 6 sala GAP master planı de az bu hoş şuguliyim de GAP master planı de am şugulin وقت işte anuka hükümetteki yap işlet devlet modelleri metani am bi Japonya peyvin bi Rusya peyvin am bi Amerika و هولندا پایین ام به اسرائیل تکنولوژیسی ام پایین مگو ابا گاپی ام بینن ام چوال بی عردی توصیه بکن ام بچاوی بکن اما yani tişteki zor peşavi bu او دیوار من نکاری bu babeta hatta anuka jinati abetin yani hatta anuka jinati abakirin yani anuka vadatü dünleri Orta Gebze ve İstanbul, nizam İzmir ve Kider, Bursa ve Yalova, nizam Kider, ev tünelana çetke, ev riyane çetke, bir 10 milyar dolar u milyara u nizamçı yani rakamni pır zede gevre. Kala sesi 5 milyar dolar yatırım ediki. Ama vadatü لقناة أرفا وحتى في حرمي وفي منطقة تبقرينه نيك مليارك شيء نيك مليارك zaten هاتية altyapı بويه دي قناة بويه قاب proje كوري سرسين قاية نيك جيك كهربائية على تريكة يك جي تارمي يك جي سوسيال يابلاماية وعدات
تو الکتریک دنره دهندره خود سر سدی 85 خلاص بویه وعدا تو الگاپه دنره لتارم کشتوکال و زراعت دنره سر سدی 11-12 خلاص بویه وعدا تو لسوسیال yapılama و eğitim و لچیک دنره yüzde سر سدی 5 خلاص بویه ama ya tişki fahiş ne başı yani her se proje gerek pevre bilmiş ya. Her se proje yek nige. Yani erese nige ve dibi yek nig. Vada tu kija nigi kem behele sakat yek mezin tedeye. Yani anu kama sabahı la ali harranı aşter beşim hine kanali AB çekirinin. Ama luvur sosyal yapılama, eğitim, utarıma dayalı yani ser kare küştukalı bir fenni ve zira'i ve tukar bir sebep ne kirinin anuka ardeve çörekleştirmiştir, tuzlamıştır yani verime ve kast. Ama vada her du avdan ve proje ve eğitima ve pevri bir meşaya ev kemani çe ned bu. Vay mesela نجي مرديني مزن قنالا مرديني مزن حتى انه كان ناتي خلاص كرن يعني حتى تو شخور فكر السيدايمي يعني بري حتى صلاح اشتي حتى نودو ششا نودو حفتاد سالي 5 مليون ونيف طن غارس مج امريكا كوبراتيف امريكا ادخالي تركي دكر شبو امي مريشكا وحيوانه وفلانه نودو حفتاده صلاح زارو نسودو نودو حفتاده لعمو عربان مقارس كان İlk olarak bir haremi garis mi çant. Garis vermek mi cehlani ve daviceme sontaj makineleri ani ma herdu bir kola ve dest tarim eket. İro Türkiye 4 milyon 500 hazar hatta 5 milyon ton garise ve yani tüketime Türkiye 3 milyon unive 2 milyon garis irolu Türkiye zedeyi em ihraç devlet adıket. Yani anuka devlet anuka mesela pambo sektörü kuş, tekstil sektörü kuş. Yani revyan çünkü Hindistan, Çin'e, Nizam, Pakistan, pambo dezi mezi anin özellikle isalda fazla sal döndüre van fazla salanadı. Hükümet kıştukala de pambo de kuşt yani. Halbuki yani servetek pırmızını Limerdin milyonek dönüm artte avdan. Hazar 7,000 hektar. 1 milyon dönümdeki sadece ve avdanı de düsü 25 milyon dolar katkıya merdin la ekonomiye Türkiye alikariye yarmetiye pedik yani sadece deja vada bir fikirte gap var ve be elektriku be tiştek yani zede peşkeştine harem üçebi. Bale. Zamanı var kuvvet yani Kürtahi und bejin politika devleti aboriye naras ad heremed nakasım yani jbo de harem jidden narastı uşkhor jirne perrastı şu umumi için narastı yani anoka am dben ki bera divar peşamennek bera leh bak serbest bu azad bak pişkiriye bak yani anoka perete tün rastı tün kar çike ama yap işte devlet modeli tedli Türkiye çekiriye yani bir de tacira bir de zengine bera yani bera abi bifroşu bera peri kohel giri rast vikari beli muhterem Kak Bedrettin rasti vivari pişaziyedi inşallah belki bu hüküm carek de barnamak disa bu arbe şekirin çünkü ev mijaravayı pişazazi ve umrek de derbaskiri bes em txazin hinki mujmer bahsa Amerika bugün yani Amerika aşirek halacali در امامه کیکان و خلا جاهلی ادبم قی کم حدودی کم زرگانی الویالی جوان ادبن خلا جا ویالی ویجید بین کیکان خود سپیر حتی
حدود سینورین سیبین راست ایوجی اون خلاجانش خلاجاجی اون امریکینه از خوازم امریکا شکو هاتنه چما جواند بین امریکا yani حبكي باشا روجا عشيري أسخازم هون فكن هندرويش والله لبر yani Ziya Gökap çalışmaktı ser aşiret takriye. بله Kare talyeci يكم ويجري يكم زيا gökalp altan tanji bedavet tişni راست karakter kıstının tuzanı راست de hareme meyi merdindi. Yani de belediye Kızıltepe'de Kızıltepe'nin Kosari'nin بله de Kosar'da du aşire gevrehi yani Evet. kikanu halacayı. Evet. Ama vadatü taliyavan bineri her düci dibin yek dibi kikan çırkan yani her Evet. düci aşirci bu koy yek. يك بله Bil filan tarihinde şerreki gevremezin dinavan diçe bu خوب خود نوان nav kodu dibe sedu yek mer şehvati kuştun. Vardı bir şey Beli. yani tarih ekbini visandın tünner. Beli. Ama jidde bu kelama Beli. و به هنرمندیه هاتی حتی به درجه کی کان عشیرک مزنه yani قسمه تاتا جد بهم کی کانه بله و el haremi Kızıltepe Xalaca ji pir mezine Xalaca ji çayı maziydi yani ji Kızıltepe ve hatta bir çayı mazi kısmı hem de bir mentika Arban أري Arban ji pên şeş familye wan henin ew jî dibe em xalecî tên hesib بله xurs nozda bîst yek gundê wan heye بله dibe em jî kîkanin tu zanî dibe em kîkînin yani Evet. hatta xwedgînê malbata jî filan أري Erbanya jî bek diwan da bu mala çeçan bek ji wan dibêje ew jî begê Erbanya wan dibe em xelecînin em xelecî olarak ana temelê me sê famîle gewretê deyê بله Emereka, Temereka, Heseneka. بله Heseneka bu xwe famîlak pir mezin e. Temereka jî mala axê û axê xeleca مالا اسماعيل آغا mala İsmail ağa axê me xeleca û Emereka jî kendi adına بله aşireteke. Yalnız Amerika da harem de binavu dengin. Tuzane. بله راست Yani aşirek hepki dujiji Beli. u zede ji haksızlığa ji kabul nake u haksızlığa ji kesi باش nake. أو باش Yani haksızlığa ji kesi nake u görev akvani mezin jihi göreva aşitiye ki yani du بله aşir du malbat ve ada pevkevin dikevin ortavan ji صلحي aşitiye ji sulhi ji dike ama ji kareki vani كاركي باش mezine. راست Yani aşire Amerika tündük erbezede zede muhafazakar İslam'ın filan Beli. ama yani aşirek demokratı بله ser çarpınç işte mezin dissekine yek jez ser adalet yapır dissekine adil Beli. aşire بله ser hak ve hukuk distine ser vicdan distine Beli. her tiştidiki vicdanı ko her karidiki kari ko ulgor ve karar dedi adı da ser dürüstüye dike ser ahlak dike yani abana meziyete aşire Amerika'yı sebep de bu çuvar zede bir serve çünkü zararek zede jine xoşiyedi diti yani Beli. sala hazar شاندي يعني kişandi daha sala hazar unesudu çelu kusurdu çelu yake çelu duda hatta çelu siyade de gündemeyi mezini Amerika'da de girbeledi bu katliamek çekir beş insanı pir değerli hatın kuştun nehde habbirin bun بله düşmanatiye bu khatiye zede dur girtin ve keşber kesir rane bun dis lehevatin anuka zaten ibabekinin Beli. yani Amerika mala reme jmer dibêje mala reme meznatiya Amerika mekiriye بله mala abdî kiriye lawê abdiye torne abdiye me'e kiriye Süleymanê taha meznê Amerikayê بله wan Suedê xwe kir Ebdîoğlu بله
Yalnız mala reme komple em 5-6 gündün yani Delawiya, Yengiko, Dığ, Çultu, Karabraş, Ammu Arban و Kızıltepe طبعا pırın. Suadi me Karabuğa manı. Çend soyadı Bernav'da aşireden ne? Yani cema Karabuğa heyi Ligirbele, Aydoğan, u Kayan, u Yalçın, u Nilüfer heyi. Cumike hemen hemen giş Aydoğan'ı, Karabraş şu Ammu Arban Karabuğa'yı, Oda Yılmaz Sümerte'deyi. O mala gazali familak mezini avcı önerilerin dinavmedi. Yani şeş paşnabi heyi yani. Dişun şahi adı ki Bedrettin. Hun behavr gave davin yani. Seret sedi set empevrenin. Amerika tabiatta kivan var heyi. Normal içtimai hayata var. Tabi valla ne perşaf haznak. Ama yani xarabiye kedi de şerrekiydi ve te şerrek jder bi talika jder bi beser me yani em zuzud gejin hep de davet adam cem hevin de şerani adam cem hevin yani ittifaka ve heyi xurtu ittifaka me zede heyi yalnız malamini beriyanuka bidnehmeha vakiatek ne khoşik zede ne khoşik de nabmed çebu nabdu hapsmami hep yani ev son nehde sal ji seydayemi ev kapitalizm u kapital u tumaya para u hırsa para aile birimleri, aşiret birimleri hep hıstın yani ne u beri yani örf-u adetime u gelenekime beri nemayı hep ki ser para zede germdi be. Durdu zede nakhoşyek me. Keke Bedrettin aşira ve yani jberet muqime verin ya mesela henek aşir Musul hatını henek Suriye hatını aşirame yani familak mezin dinavmedeyi malak Kürt Ali dibeci Kürt Ali bu şualiye ki mala Bedirxan Paşa bu. Anızanım gejuan na gejuan. Cizire botan bil filan bir tarihi ki hatiye anuka girbelu ucumek juan av dibejin. Ema mala reme yani emu hasana u tamerek avan em jmuşe hatının aşire hasana hatının mala Xelit mala Süleymani Ahmet Eşter bejim yani şövalye Dinaf Kürdistan'ı mezin Seyit Khani Ker yani mala Ali Ziver u Süleymani Ahmet yani em Amerika em diben em digejin mala Ali Ziver wan mala Xelit yani nizadim Ziya Gölkap Hoca çi derecede gavesti jmer dibeji kabere havini dadke zivstana dadketin ver giş hayvancılıkla bu yani mentıka giş hayvancılık bu yani. Gavesti kaydı. Gavesti ne zanmışmer ne goti gavesti yalnız em jur hatını yani anuka amu sozen Malazgirt'e muş bulanığı van tekliyeme pevrahinin em darun ten em yani örf-u adet u rabun u runuşne mecid gejinler. Şomne u perspekra yani jgeyri herema Kızıltepe cini de Amerika o gol muşe hani vakidil Suri Suri seçar gündeme o jibir çuyu yani rahmetiye babemi bخوا de hazar u nesdu u nozda van vaada Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında Tüpezanı Paşa Maşa ve ağları ve mentıkı giş sürgün kırın. Mala Cemil Paşa ji sürgün kırı Diyarbakırlı. Rahmetiye babemizi ve Mala Cemil Paşa'rı derbasi Suri bu. 4 sala للتعليق günde Mala Cemil Paşa بخوا muhtariya wan kırı. Yani muhtariya Mala Cemil Paşa kırı. Hamide Gemşo, Hamide Kaleci jerd got. بقدری پاشار مصطفی بگره به فلان را آنو کاجی تکلیه موان بوان رای فردا جمیل oğlu nizam çe em dis buan radbun rudnen yani ve çağıcı em bavemici çu Suriye hat ve çağı insanoğlu giş göçebe hayatı bu mahacir bu koçer bu yani
yani bixwe rahmetiye kalkê me Rahmet koçerekî mezin bû. Rahmetiye bavê me kervanê wan hebû, deve mevê wan hebû. Diçû ji batmanê wan xwe danîn Diyarbekir difrot. Heta carkê Kolordiya Diyarbekir dest danî ser wan, cebilxana eskeriyê da wan, çûn çayê zaxo birin di şerê simûko wan de li Kurdistanê çûn wir devê wan giştalan bû vegeriyan. Yani rahmetiye bavê me 105 sal wefat emir kir. Di sala 1985 de wefat kir. Demek ki ev 45 sal berê wefat kiriye. Ve çağı jî bavê me tarixçîkî xweşik bû. O da wî jî digo hebû. İhtiyara Yani digo. o da me 15-20 metro dirêj bû û rahmetiye bavê me piştî bavê me jî me bi 9 sala kar kir. 24 saata qehwa me di manqelya êgir de bû. Yani Belê. êvarî jî me arî davê ser agirê xwe Ji bo û sibê zû germî. jî me dîs vê dixist 24 saat Belê. agirê manqela me hebû. Yani bavê me însanekî mert bû, çafire bû. Di xirba de zêde dihat Behsa wî dikin di ihtiyar. nav kîkan û xeleca jî de zaten navî wî bû û camî jî sorkî bû. Belê. Ji mala Elî Bekê maşmaşkê wan bûn. Belê. Xalanê min jî eşîrek tek zirz bû. Mala xalanê me esasê wan ji Îranê ji muabatê hatinin qulpê wan Belê. li qulpê jiyan bûnin, ji qulpê jî wada rabûnin, qismek ji wan derbasî Sûrî bûnin, qismek jî hatin dêrka çayê mazî. Dêrka çayê mazî ji wan dibe sorka. Belê. Nehdeh gundê mezin girtin. Gundê wanî mezin jî mala Murat Bekê li Qizilê ye. Belê. Mala Elî Bek li Girê Sorê. Êdî jî li maşmaşkê wan bû. Zaten navekî wan jî pir meşhûr e. Rast. û ê derbasî Sûrî jî bûye ji wan dibe Gebarî. Belê. Eşîra Gebariya. Gebariya jî li Rojava eşîretek gewre ye û eşîretek jî bi cî ye. Belê. Kekê Bedrettin oda we hîn faal yani. Yani odama kes li gund. odama faal odama taban beri bi kelpîça bû bi kevira bû yani eski yapî bu makara kiriye anuka yeni yapî çekiriye odama li gund 24 saata hîn vekiriye davet mavet azayê xwe genelde em li gund çêdikin çûnû hatina me di gundê me de ye hele îsal 2 sal 3 sal me zêde hilma xwe avêtî ser gundê xwe em Toprağa wî gund çiqas Kekê Bedrettin. Erdê o yani çiqas. erdê me di gund 6-7 hezar dolim erdê me heye bavê me û apanê me girtinin ve dawiye 5500 dolme Cemîle Zeçî Mesîhî me erdî wî jî kirî. Yalnız em di herem de cotkal nînî başin yani di kişt û kal di karê kişt û kal de em karekî xweşik dikin yani erdê me gişavî ye. Em garis û genim diçînin son olarak. Zaten garisanî vî heremî jî em bûn. û gundê me feal e. Gundê me 15-20 malê Omeriya Rezik Erebiya têdênin. Ewana gelinde anuka göç danin hatine Qiziltepe. Erdê wan di gund tune bû yani. Berê gund 6 heftê mal bû. Anuka nemane 10-15 mal neman yani. Her merdê wan tune û xort mortê wan jî li bajara û li beleda dişuxulin ekonomîk yona xwe zîvir randin yani. Kekê Bedrettin Amerîka hundur xwe de wego 5-6 qabîlen yani ezbetin. Yani mala remê ji me re dibêjim mala remê xerabreş û Emu Erban û Delawiya û Yengîko û Til'eşk û Dix û Çiltûk e. Mesela mala remê em bêjin pirsgirêkek min çê bû ez ê berê xwe bi ayla wedin. Yani pêşkêşiya wan hûn dikin. Êdin kînî. Yani Aydoğanlara henin yani mala Sa'dê henin girbelê yani
خلیل سعد زاروی آنوکایی مشهوره ما جمیله سور هی تپیزا بله اما yani Cemile Sor İro gazeteci falan yani روشنبیل که هرمی yani yani Revşek Haremi ama ne aşireyi ne yani aşırı bale aşire ab Brayu Haliteyi bale Zariye Şerife Sade Pirzirek Mamostan Faruk Süleyman Hamseyi mesela navand Malak Kürt Ali'de Abdülkerim Hacınay pir binavu denk bu lücumu bu bale yani siyasi çizgiye bu luoda mala hacı remuhanın yani avcı batakun mala Gazali Hacı Khalid ve Abdurrahman Önervan hanın filan bale mesela digirbele de seçar babıkın mala Abdi Aşi em dibêjin Ahmedê biro lîderê wan bû Hemîdê Ken'an hebû ev lîderê çikê xwe mala Ken'an Hemîdê Ken'an baş gewrey lawkûyan û qemetîn heye Zariye Ahmedê biro hinin yani bana em giş tekliyeme buwan re pev re heye yani baweriyat hebe bale heftê du cara sê cara em hevdû nevîne em bi telefona pev re dipeyvin yarmetiya hevdî Keke Bedrettin dinava aşire de siyasetmedar, dengbêj, alim, şeyh, rewşenbîr. Mesela eva yani umbum pîşezas yani sanayici. Mesela hele koy siyasi jiger şu bahs kirdi jwaniya xwe û hê jî balayekî dikişînin siyaset. Ji xwe divê herêmê de yek bijin û fikre ku siyasî tune bitune. Ya ez qes dikim yani em bêjin serokê bajarekî partiyekê ya jî parlamenterek ya jî siyasetê de partiyek legal de pêş diçûyê dengbêjek yê namdar ya jî seyda müderris derketine kesek. Yani Amerika divî karê siyasî de hepkî bişûndiman yani Amerika Ji marawan jî pir yani. yani sosyal demokrat bir aile bu. Belê. Sosyal demokrat jî divî heremî de negihaş tu jî tu zanî divir de mesela de Xeleca de Ertaşlar lavê dawê Mirze du dönema milletvekilî kir. Rast. Dime Xeleca de hewme du dönema me kirî dikîkan jî de Hacı Abdülkadir Rast. Timur Ağaoğlu kir Rast. anuka Cengiz Demirkaya kir. Yani berêjî Hüseyin Yıldız Van vana behsê xwe Ne ji herêmê. ne ji heremî yani calî wanê wan hatine filan ew jî bi sebeb İslami Muhafazakar Parti diketin bir tiştî yani ama yani anuka mesela Mesut Aydoğan Reise Dava Partisi'ye Belê. Süleyman Aydoğan Yeni Birlik Partisi'ye il başkanı Merdin'e Belê. Cemile Sor yani o vada ancak tu tariha wî bitpirsi yani hemen az tera tariha wî nikarim ez nikarim ruh bînim ji xwe jê bipirsi nasiyata wî jî heye Belê. ew qestecî basine yalnız tu karîbe ciddi bir anlamda da Amerika'da akılmendî dürüst bi kêrî herem hatinin insanî werê hinin yani mesela rahmetiye babime akılmend Rahma xwedele bahs kirin ihtiyar dî gelek bahsavî kirin. li Sûrî mabû bi Erebiyek zêde mabû bi bil filan tarîx li ser Alman xetî şuğulî bû û nêzîkî bölûka Eradê bû çat pat Türkiye wî jî hebû bi Türkî jî dipeyivî kurmancî zaten zimanê dêkê bû eşter bêjim Abdülkerim Hacı Naif silamekî girîng bû di nav Amerika'da Şerife Sade insan ki arif bu yani xelkê dava mawe dibir Xelîlê Sade Ahmedê biro siyasetçi ki politikacı ki zêde mezin bû di nav me de yani Amerika insan Süleymanê ta meznê Amerika bû û di nav eşîrê di nav Xeleca di herem de digot pilingê zirganê insan ki Belê. Betirs bu yani cevapdar bu hazır cevapdar bu ama yani tücari aşirame zor zulm li tu kesan nekiriye
zaten Hasletek baş. yani zor uzun jî li vir ne tişkî dürüst e kere bi jî zû jevketine tuzane Rast. yalnız wek min ji cenabê te got Hadi şu razı. adalet vicdan hak hukuk rastî dürüstî bana ilke me Amerikanın yani bana Valla meşgul bernedin van me bana me xistî pêşiya xwe û her tiştî jî yani anoka yekî Amerîkî rapelikî yekî xerîb jî gava bê cem me bê wela mervê telmî werê kiriye hemen ez ê tê müdaxile bikim ez ê wî bikişînim gundî wî ez ê wî bikişînim nav malbata wî Evet. nav eşîrê ez ê bême hey arkadaş tu filan kes haksız e bir hak hukuki bidi eşîra mer nabe Yani ji mer nabe gili u gazine gariba hayy. Arê heye yani em hükümdarê Evet. ser wî bisekinî jî Hasletek baş valla. yani en son olarak Şu demame jî hema qediya son daxwazek en slavek. son olarak jî merivekî me mesela li mehellê bi aşiqa kirin xircir filan ez ketim wê dawê jî mala Heyder tu zanî sazbend û daw zurnê û kêfî xweşiya vî memleketiyê Rast. keçikek wan hat kuştin ez keteme bana goya nizamçı aşıkı nizamçı virduedi na İnsanın mugo neticede. insanı netice itibariyle Aynen. insanı vallahi billahi ji hatta da've jima kapat kir mala Bele. pe Heyder mala pe Heyder Bele. و بدلك يخص شيء مش مرفي خصتن متداور يعني وباشكر او خير بدلجي متدا بانا جو واو عاشقك قال لك حب وريهاتن بله. تاقص بردا نظام شي فلان لا انسانه Bele. بس الكشكاوي دينار مو كشكام راست. بيكوشتن اقر بدلي مكتي يعني Rast. bu hiç abi emli haram Bele. dinar. Keke Bedrettin demame qediya son slavek xwe gun ji aşîrê ji temaşevanan re birê bikin. Em ê Valla bername xwe bikin. sıla bu rezeme avli cenabetler u Aleyküm ekibatler selam. u Bil zahmetek mukabele. pırmezin Hadi kir u corazî. serseremi serçabe miratinin u pırpeke hoş bun Hadi şu razı. u az sıla bal temaşa u xo gudarvane lme gudari bikiji hürmete xo peşkeş dikim u az sıla bal haremi xor Bil dişinim mukabele. اجبي حرمي بر حزدكم اف حرم قال قدر قيمة دايمة اف حرم الفي حرمي زيادة زيادة بلند بومم مكار كري از بومم Sağ olun. خارسا سكيش كردار Hadi şu razı be. Belli temaşevanın necab rasti herem yego kek Bedrettin Karaboğa nas dikin ew jî hez dikin kek Bedrettin Karaboğa rewşek ve heremeyi gelek helewî goj herêmê re menfaat hene îro deriyê hejmer vekir em jî spasî û pîrozbahiyê xwe ser navê we teva pêşkêşî cenabê wî dikin bi rastî bername xweş bû برنامه هرگبار بود به زمانی که هرگبار هم جیانا خوی پیشسازی هم جی جیانا خوی گند و یا مالباتی یا هرمی پیشکشی مکر بس دما گوش بو برنامه ما هات بو وقتاندن جبر گو بداوی بو ام جی برنامه خو بداوی بکن ایروجی د برنامه عشیرن مده ام ل پارزگاه مردین نافچه قوسر لگنده عمو عربان بون ام میوانه که بدرتین قرابوغا بون در یه خوا یه مالا خوش مرفکر جاره کدن ام سپاسی خوا پیشکشوی و مغالبات امریکا تواد کن حتی هف گیشتنا برنامه کیده تنگی و تعلیه نبینن امانتی خدا بن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته